Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin. Selat û selam li ser Pêxemberê Rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa rojiyê sinet bikin. Malûma meha Remezanê rojiya wê ferz e. Ema ji xeynî meha Remezanê hinek rojê dî hena wextê miho rojî bigirê sunet in. Yek ji wan rojiyê sunet jî rojiya şeşeka ye. Yanî ku bi kurmancî dibêjin şeşek. Êdî em ê behsa van rojiyê sunet bikin. Gelî misilmana rojê dişem û pêşema miho rojî bigirê sunet e. Yanî her dişem û her pêşem miho rojî bigirê sunet e. Yek jê jî ji her heyvê miho sê roja rojî bigirê sunet e. Ya baş jî ku miho roja 13, 14 û pazdeha bigirê sunet e. Û rojê dawî dawiyê heyvê jî gotibê eyam sûd. Yanî 13 û 14 û 15 ji ware tê gotin eyamul bîd û 28 û 29 û sih jî jê re tê gotin eyam sûd mihowa jî rojî bigirê sunet e. Roja Erefê miho rojî bigirê sunet e. Û her her heşt rojê berî wê jî yanî ji yekê Zilhecê heta roja Erefê jî ku miho rojî bigirê sunet e. Gelî misilmana roja Muheremê yanî Aşûre ku dibêjin miho rojî bigirê sunet e û Tasûa jî yanî nihê Muheremê jî miho rojî bigirê sunet e. Nih û dih miho wa rojî bigirê sunet e. Nihê Muheremê û dihê Muheremê. Gelê misilmana hinek roja wextê miho rojî bigirê mekruh e. Mesela roja înê bi tenê miho rojî bigirê mekruh e. Yanî ku bê sadece ez ê înê tenê rojî girim mekruh e. Yan jî bê sadece sebtê tenê ez ê rojî girim mekruh e. Yan jî bê ez ê sadece lehdê tenê rojî girim mekruh e. Ema wextê ku în û sebtê pevre bigirê yan sebt û lehdê pevre bigirê yan jî lehd û dişemê pevre bigirê ew hingî ne mekruh e. Gelê misilmana însanekî wextê ku bê ez ê salewext rojî girim eger ku zirarê bibînê mekruh e ku rojî bigirê. Ema ku zerarê nebînê ne mekruh e. Salewext jî ji xeynî roja Îda Remezanê û Îda Qurbanê û her sê rojê piştî Îda Qurbanê. Çimku rojiya divana de heram e. Gelê misilmana însanekî ku dest rojiya sunet kir. Mesela em bêjin ji xwe re niyeta xwe rojiya sunet anî. Pay re çû mêhvantiyê yan jî îşekî wî derket xwest bifitirê karê bifitirê. Yan dest li mêjeke sunet kir û xwest ku li mêja xwe xilas nekê karê xilas nekê. Ya baş ew e ku temam bikê ema wextê ku xira bikê jî gunehkar nabê. Ema însanekî dest li mêja qeza kir yan jî dest bi rojiya qeza kir bi kêr nayê ku rojiya xwe xira bikê û bi kêr nayê ku li mêja xwe xira bikê. Gelê misilmana. Me bi got em ê behsa rojiya Şewalê bikin yanî şeşeka. Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha gotiye, Men sama Remadana, ew kesê ku meha Remezanê rojî bigirê, summa etba'ehu bi sitin min şewalin, di pey meha Remezanê re jî şeş roja ji heyva Şewalê rojî bigirê, kane kesiyami dehrî, weke ku sal tevek rojî girtibê. Meha Remezanê Xwedê xêra wê bi deh heyva qebûl dikê û ev her şeş rojê ku di Şewalê de jî girtin, Xuda Azewecele xêra wa bi deh heyva qebûl dikê, yanî weke ku sal tevekî bi rojî girtibê. Gelê misilmana rojiya Şewalê yanî rojiya şeşeka Roja piştî eydê miho dest pê bikê şeş roja li pey hevdu bigirê diha bi xêrtir e. Ama însanekî roja piştî eydê rojî negirt. Di vê meha şewalê de kûjan rojê bigirê çê dibê. Yanî ya baş ew e ku roja piştî eydê şeş roja li pey hevdu bigirê. Ama wextê ku roja piştî eydê rojî negirt û li pay hevdu jî negirtin dîsî sunnetî çê dibê. Yanî xêra ku hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam gotî, Însanekî ku meha Remezanê rojî girt û şeş roj jî ji şewalê girtin, xêra salê tevekî jê re hasil dibê, ji vî însanî re çê dibê. Çimku carin carna însanin dibêjin Dibê me roja piştî eydê negirtiya êdî qey şeşekê me çê nabin, çê dibin. Ya baş ew e ku roja piştî eydê şeş roja li pey hevdu bigirê, ema ku ayrî ayrî jî bigirê û ne roja piştî eydê jî bê, dîsî xêr jê re çê dibê. Gelê misilmana însanekî ku qezayê wa hebin û di meha Şewalê de bê emê rojî girin, Wextê qezayê xwe jî bigirin, înşeallah xêra şeşeka jî ji wa însane ra hasil dibê. Êdî gelê misilmana xêra rojiyê gelek a, Xuda Azze we Cella gotiye însan rojî ji bona min digirin, ez ê mukafatê wa dime wa, mukafatê însanê rojîgirtî Xuda Azze we Cella di deriyê reyan ra yê wa bêxê cennetê de. Însanê bi rojî du cara keyfa wa tê, yek jê wextê ku difitirin, yek jê jî wextê ku diçine huzûra Xuda û Xuda mukafatê rojiyê didê wa, dimeyzênin ku va mukafatê wa gelek a, hingî keyfa wa tê. Xuda Azze we Cella me bigerêne ji wa însanê ku di deriyê reyan ra derbasî cenneta Xuda dibin û Xuda Azze we Celle me bigerêne ji wa însanê ku Xuda Azze we Celle mukafata rojiyê didê wa û keyfa wa tê. Xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.